Dema baş. Diyar e ku Amêdiyê devereka geştyarî ye, yanî bi sedan cihên geştyarî li sinûrê qeza Amêdiyê hene ku zêdetir ji 200 cihên geştyarî ne, salane rêjeyeka zûr a geştyaran seredana vê deverê diket. Ji ber hindê bû zêdetir rakêşana geştyaran bû sinûrê qeza Amêdiyê. Li dewrûberên qeza Amêdiyê rêkeka piyade li dewrûberên Amêdiyê dihête dirûstkirin ku ev rêke yanî eger bihên sehkeynê hem Hindavî havîngeha Sîlavê ye hem jî cêwşên bêjîn rêya serekî yanî li wê rê dihête dîtin. Ev rêya dewrûberên Amêdiyê dihête dirustkirin dirêjahiya wê 2985 mître digel 765 mître çûna xwendingeha Qubahan ku ev rê hemî şênbêjî niha di qonaxa danana berî de ye. Ev berê diyar jî ku wêneyê jî diyar ev e hemiyê qeza Amêdî ye. Her şê bêjinê li vê re dibêjinê berê bazî ku heta nûke 400 mitir hatîne danan. Me hez dikir sere wî cihî layfê xwe bikeyn evê ku niha kar lê dikin lê ji ber ku tora enternêtê ya lawaz bû em neşiyan wê rê bikeyn. Lê ev e ev cihe ew e em şên bêjîn yanî li dewrûberên Amêdiyê dihête Dirustkirin, Niha kar li ser dihête kirin ku pênc hosta kar li ser dikin, digel şeş benayan 15 kirêkar hemî yên deverê ne jî. Di vî projeyê de tora avê ya karebê digel keskatiyê digel darûbarê yanî di vî projeyê de hene. Ji bo hindê yanî niha kar li ser dihête kirin ya qonaxa niha de 400 metra dihête dirustkirin. Ev rêye dikevîte hindav rûbarê Amêdiyê û havîngeha Sîlavê ku diyar e ev cihe jî cihekê geştyarî ye. Lê ev e ev rêye dewrûberên Amêdiyê hatiye dirustkirin. Yanî hemî pêkve bihête girêdan wekû projekê geştyarî zêdetir geştyar ji ber ku dihêne havîngeha Sîlavê ev cihê lê hîn dibînin ku ev e Bahra pitir cihên geştyarî ne, geştyarekê zor dihête vê re hem ji navxwe başûr û naverasta Iraqê. Lê dirustkirina vê cadeya dewrûberên Amêdiyê ku dibîte pêngaveka dî yan ku şên bêjîn bizaveka dî ya xurttir ji kertê geştyarî. Yani li vê re niha ev e yanî ev laya havîngeha Sîlavê ye em şên bêjîn ku rêya serekî ye parêzgeha Duhokê bo qeza Amêdiyê. Ev laya jî qeza Amêdiyê ye. Yanî eger diyar bîtin bo he diyar bikeyin ku ev e senterê qeza Amêdiyê wek diyar jî ku qeza Amêdiyê li ser berekê bilind e nêzîkî 700 800 xaniya li ser wî berî hatîne avakirin. Lê li bin de ev cade hatiye dirustkirin. Ev cade dewrûberên Amêdiyê ku hemî pêk ve hatiye girêdan yanî ev proje Niha kar dihête kirin em şên bêjîn 160 ev proje temam bûye. Yani hewl dihête dan ku ev proje zîtir demê xwe yê diyarkirî jî da temam bîtin ji bo hindê geştyar zêdetir seredana evî cihî bikin. Yani layekî vê cadê eva berî hatiye dirust kirin yani wekû dîwarek hatiye danan hemî berî ev berî bijnevî berî berê bazî yani hemî li qeza Amêdiyê dihête dirust kirin. Ev hostayê kar dikin yanî hel vêre tînin. Ev layê dijî bi te tora avê ya karebê keskatî lê heye yanî wekû înara ronahî ev e hemî dê li vêre li vê cadeyê hêne dirustkirin. Wek me diyar kirî ku dirêjahiya wê 2985 metre dikevîte Dûmendûrî Amêdiyê. Eva dijî rêyeka dijî digel vî projeyê heye diçîte Xandingeha Qubahan yanî xandingeha Qubahan jî yanî hindav rîbarê Amêdiyê ye. Li wê rê jî yanî 765 metre rêyek bi wê jî hatiye dirustkirin digel vê cadê ku li wê rê jî bi piya biçine wê rê. Niha ev qonaxa niha de kar dihête kirin yanî çend metreka şênbêjî nêzîkî 500 metra ji me dûr e ev hostayê kar dike lê ji ber ku tora enternetê nîne em neşiya li wê rê eger da biha zêdetir pîşan bide kanê ev hostaya çar kar dikin û ji ber ku hemî hosta jî ew in ên devera Amêdiyê taybetî xelkê sinûrê nahiya Şêladiz ne ku şarazeyeka baş heye li ser vî danana vî berî ji ber ku danana vî berî kesên şaraza pê divê lewra hostayên baş hene li vê re ew kar dikin niha li vê re nêzîkî 400 metre hatiye danan û kar yê berdewam e yanî Ev heta dewrûberên Amedê temam bîtin ev proje bi dawî hatin. Ev projeke ji wan proje yanî zêdetir geştyar bêhne vêre. Yanî xelk jî yanî dibînin eger dîmahiya hatina vê projeyê renge yanî zêdetir geştyar bêhne dema dihêne Amedê dewrûberên Amedê peyasek bikin. Ev rêye bes bû piya ye. Belê.